نقشه چارەسەریە ئێدی di destê jin û gelê Kurd de ye. Sorgul Şêxo. Bîra ku bi derziyê hat kolan îro veguherî çemekî ku ne tenê gelê Kurd û Kurdistanê lêbelê rojhilata navîn û giştî cîhanê jî vedixwe. Ev bîra ku rêber Abdullah Öcalan kola ye û bûye malê gelên bindest û mazlûman. Heştê adara îsal bi banga dîrokiya rêber Apo divê ku têkoşîna jinan bikêje lûtkeyê. Têkoşîna gelê Kurd a zêdetirî 100 salin û berxwedana wî ya çekdarî derbasî pêvajoyeke nû dibe. Ji pêvajoya çekdariyê gavên ber bi pêvajoya siyasî û aştiyê tên avêtin ku 100 saleke gelê Kurd û taybet jinên Kurd rastî êrişên herî tund hatin û bêguman li hember êrîşan bê bersiv neman. Îro di 100 sala 21 veguhere 100 sala guhertin û veguhertinê ku gelên cîhanê şahidiya wê dikin. Banga rêber Apoya dîrokî hemû planên dewleta Tirk tevlihev kir. Bêguman her çi qasî şerên çekdarî werin kirin, arman jî ew e ku gelê ji bo wî şertê kirin pêwistiya wan bi mîsogerkirina mafên wan ên hiqûqî, destûrî û siyasî hene ku careke din bi êrîş û polîtikayên qirkirin, înkarkirin û îmhayê re rûbirû nemînin. Di nav guhertineke wisa de gelê Kurd bi bawerî dê ji bo banga dîrokî têbgoşin. Me berê jî gotibû ku Nelson Mandaleyê Kurd, birêz Abdullah Öcalan e û yê ku aştî û demokrasiyê bîne jî ew e. Hevrêya me Cîhan Bilgîn jî beriya ku ji aliyê balafirên dewleta Tirk a dagirker ve were hedefkirtin bi van gotinan pêvajoya ku herêm tê re derbas dibe ravekir. Ez hîs dikim ku dê tiştên gelek xweş ji bo gelê Kurd çê bibin. Min bi vê ji kurahiya dilê xwe bawer kir. Erê, niha êrîş hene, lê rêbertî bi hêza xwe ya siyasî û rewşenbîrî dikare hemû pirsgirêkan çareser bike. Heştê adara îsal newekî giştî salên xwe yê derbas bûyiye. Êdî têkoşîna jinan a 10 salan divê ku bikêje lûtkeyê. Mafên jinan divê ku di hemû qadan de were mîsogerkirin. Pêwîst e şoreşa jin al Rojava jî têkoşîna hatiye meşandin û berdelên herî giranbuha yên hatin dayîn, pergala ku ji giştî netewayan re azadî û demokrasiya wendabûyî dibin kavilan demayî dabîn kir, divê ku ji aliyê hikûmeta nû ya Şamê ve were naskirin û pê bawer bikin ku Kurd hêza çareseriyê ne. Her çi qasî niha Sûriyeyê ber bi îslama siyasî ve dimeşe, polîtikaya ku li İdlib û Afganistanê li Sûriyeyê nû bar dibe û veguhere Sûriyeyeke cîhadîst jî divê ku jin rêyeke xwe bibînin û bikaribin di nav di deng û rengê xwe derbixînin. Rêya ku divê jinên Sûriyeyê bigire rêya jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye. Pergala jinên ku şoreş çêkirin ava kirin xwe destpêra azadiya jinê, demokrasî û hevjiyana azad jî bawerin ku têkoşîna du alî dikare encamekî baş bide. Her kesî diyaloga niştîmanî ya Kulşamî hat li darxistin dît û bihîst. Ji lewre jinên Rojava helwesta xwe anîn ziman ku diyaloga mafê jinan nas nake, wan temsîl nake jî. Diyaloga ku bi hişmendiya mêr dewletê û bi hişmendiya cihadîstan hatiye avakirin, wê çawa bi hêsanê rola jinan bipejirînin û nas bikin. Ew bi xwe cilên şerî li kolanan li jinan belav dikin û baweyeke nerm ferz dikin. Bi vî awayî ku İslamê bikartînin azadiya jinan, rûyê jinan, dengê wan, hestên wan, îradeya wan û hebûna wan bin pê dikin. Bêyî ku jin bi şêwazekî giştî li hember vê siyaseta ku li hember wan tê meşandin serî hildin û vê fersenda dîrokî û pêvajoyê ji xwe re qezenc bikin û şoreşekê pêk bînin. Maf nayên dayîn, tên standin. û divê ku jinên Sûriyeyê bi vê bawer bin ku êdî palpiştên wan hene. Ne bi tenê ne û dê şoreşa wan ango serhildana ku bikin jî rastî piştgiriyê werin. Ji ber îro şoreşa jin al Rojava çawa bû îlham ji serhildana jin jiyan azadî li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê re dikare hêz bide jinên li Sûriyeyê jî. Divê jinên Sûriyeyê baş zanibin pêvajo ne pêvajoya berê ye. Êdî firsendên dîrokî hene, divê ku qezenc bikin, hêz û îradeya xwe ya dibin siya desthilat û desthilatdaran de nehêlin û bikaribin bibin yên xwe. Şandeyên jinan ên rojnamevan, aktivîst û jinên ku di siyaseta derve û welatê xwe de dikarin bandorê çê bikin ku li ser bangewaziya Kongrestar derbasê qada şoreşa jinê bin. Şoreşa jin li Rojava wekî kulîlka gezgez binavkirin ku tevî ba, baranê û rewşên hewayî yên dijwar ew gul şîn tê û pir li ber xwe dide. Wekî şoreşa jin çi qasî êrişên qirkirinê û wêranî hebin jî lê çêkirin û avakirin jî heye. Ya herî girîng divê ku rê ji projeya çareseriya ku jinan hilgirtiye re vebibin. Divê deriyên rojhilata navîn û cîhanê li welatên ku lê şer her gur dibe de ji jinan re vebin ku xwînrijandinê lê rawestîne û aştiyê pêk bîne.
یا هری گرینگ لهمبر دولتین کوجر و تجاوزکار جنین آزادی خواست دست پیک خواه باشه در دورین خواه باش بری خستن بکن و به یک دنگی تکوشینا کجنان کریه دستک بکن و بکاربن ببن خودی پار و رول. جبر اگر ایرو نکن و پشتی 100 ساله که دنشی نکاربن او هست و اراده آتی تپسکرن در بخینن. اگر او نکن تقز و کس شبو ویجی گاوه که بچوک بجی ناویجه. آزادی تشتکی او قاسی گرانبوهای کو دو اغراوی ده جان جی مال جی تداین. آزادی پیکانه. گاوا کو جن بنخشره چاره سریه با اوه که به هزدا که من قدم و بانگا گوهرتنی بکن. اف پیکانه ندوره جی. جن جی چکرنا خوارنه و ریوبریا مالی بر به چکرنا شورشان و ریوبریا ولاتان ودچن. ایدی جن بر به لوتکه که ودچن. جن به باسک بونه و ایدی دفرنکو و تو قفص آزادیا و دیل نگرن و نچاری جیانه که نبدلی و نکن. سپریزم پر خوش و دیروکی لبنده جنین کردن. دوی که هیوین خواهنده نکن و لبنده بین که چاوا تکوشین آوان یا دمک درج دست بکرنه به انجام ببه. یکیتیا جنین کرد و به وسیله پیکاتنا یکیتیا گلی کرد. ین که رضا آزادیه ودکن و پیوستیا ود بینن جنین. چاوا پیشنگتیا شورشان کرن دکارن پیشنگتیا پیواجویا پشتی ویجی بکن انگو دکارن روبریا پیواجویا سیاسی جی بکن. ایدی چارەسەری و نقشه چارەسەری گوه دموکراسی، عدالت، آزادی و آشتی دومدار جگلان را دابین بکه ده دست گل کرد و جنین کرده. دوی که جهان و باور بکه و لگوری و تف بگره. ایدی دم آزادیه که جیوه نگره. به آزادی باور کرن و مشینا دریا پیکانین و به دست خستن ویده ارککی هر جنک و هر کسکیه. جبر که دابین کرن آزادی هر کسی دکره نواخوه و هر یکشی جبر پرسیاره. غیرینا لدیج کجرین جنان و هشمندی میر دولت گاوه هری دست بکیه. لروجاوه 8 آذر 2025 برحی گوتن پینوس و کامرای جهان بیلگین آلبندا و تشین پراقره قوزاغه به هیوین حیف عربو گلسر آخا باشور کردستانی با آوه که هری هوف هات قتل کرنده منیجه هیدر، کرم شعب، آرژین کوبانی، خزن عبدی، هیزا کوبانی و زوزان همو و دبن درشمه بجن جیان آزادی بر به سوریه دموکراتیک و تی پیشوازی کرن. جنین روجاوا دی 8 آذر ای سال به باوریا سوریه که دموکراتیک و هیویا که به بشتربونا جنین سوریه لحمو باجاران پیروز بکن.